Hejmara kuştiyên êrişî Sri Lankayê gihîşte 321 kesan û hêzên hevlekariyê wî welatî ji herta niha çelkeskirtine. Li aliyê din Daişê berpirsatiya teqînan girtiye ser xwe. Polîsê Sri Lankayê ragihand ku hejmara kuştiyên êrişên terorîstî yên Sri Lankayê bo 321 kesan bilind bûye û her wiha nêzîkî 522 kesan jî birîndar in. Polîsê Sri Lankayê her wiha daye zanîn ku di çarçoveya lêkolînên derbarê bûyerê de heta niha 40 kes hatine girtin û lêkolîn jî berdewam e. Li gorda xuyaniya Polîsê Sri Lankayê êrişên ku li wî welatî rûdane weke tolhildana êrişan mehê bihoriya li Zelandê nû bûye ku çekdarekî di nava du mêzgeftên de 5 kes kuştibûn. Polîs diyar kiriye ku di êrişên roja yekşemiyê de du birayan xwe teqandin û her di heman rojê de hewlek ji bo teqandina hotelekê hatiye betalkirin. Roja yekşemî 21 Nîsanê heşt teqînan çend dêrîdorî hotelên Sri Lankayê hejandin. Hikûmeta Sri Lankayê Grupa Îslamî ya Tundre a bi navê Tewhîd weke berpirsiya êrişê nîşan dabû. Li aliyê din rêxistina Daişê îro berpirsatiya teqîna Sri Lankayê li xwe girt. Daişê li ser torên civakî belav kiriye ew kesên ku pêr êrişî ser şûnketiyên welatên hevpemanîyên li Sri Lankayê kirin çekdarên Dewletê Îslamî bûn. Daîş xwe weke Dewleta Îslamî ya li Iraq û Şamê bi nav dike û ji sala 2014 heta 2019 ku dawî bi desthilatgiriya wî hat, rûbereke mezin ji axa herdu welatan re xwesirê xistibû bin kontrola xwe.